Guhdarên hêja û delal siba û bixêr. Ez Seyran Ehmed bi we re me di koşeya teknojiyan de. Mijara xeleka me îro li ser ecîzê tibî ye, çi bandora germê û elektrîkê li ser van ecîza ye û dema ku ev ecîze xira dibin wê çawa bêne çakkirin. Ji bo em bêhtir li ser vê mijarê bisekinin, em çûn cem Doktor Ebdulbaqî Derwîş pisporê teşxîsa mixberî li bajarê Qamişlo ji me re axivî û zanyariyên bêhtir dane xuyanîkirin. Ez Doktor Ebdulbaqî Derwîş im, exsayî teşxîs mexberî me, mexbera Şwêş. Destpêkê me ser cîhazê xwe biştexilin tiştê li cem me heye. Taban çi mexber be destpêka wê de cîhaznî esasî hene wek micher, micher elektronî ev mexber bê wê nabe. Cîhazkî kîmya ekîd lazim ew jî hebe ji mexberê re. Cîhazê demewiyat tiştnî wek em ji wan re dibêjin kemaliyat îdafî ne. Cîhaznî demewiyat alî meselen ya PT alî. Vana hinek li cem wan hene û hinek jî îtîmadê hetana ser micherê dikin, li ser micherê dişixulin. Cîhazê hormonata ev jî muhim e ji mexberê re. Ana li cem me cîhaz hene Elîza, riya Elîza dişixulin, hine piçkî ditewilin. Yanî tehlîla hormon saet û nîvekê dixwe. Cîhazkî din cem me heye misin Eyokroma ev 20 deqa dimîne. Mexaber nîde vîdas mînî vîdas hene ev cîhaz ne heseb. Yanî ferq dike di mersela wext jî de. Wext bêtir diwefirîne û mersela diqetê jî yanî baş tesîra wan heye. Em ê ana piçekî li ser şaştiyê meselen di mexabira çêdibe îxtîlafa di netayîca çêdibe ji destpêkê de yanî mişkile ve ji ewil ya nexweş tê rûdinê mumkin xeta çêbibe mersela kişandina xwînê gelek tehlîl hene dest dibe me re gelkî ne ji dîn yanî tesîrê li tehlîla dikin ya di da mehalîl ev min ji wan re dibên mane texesir ji bo xwîn ne xesirê ev kemiyayê ne mezbût bi jî tesîrê li netaca dike kêm zêde tesîrê li netaca dike tê merhela sisiya piştî me xwîn meselen da alîkî ser şexsêk dişixule mumkin e bi îtîbar şixulê me deqîq bi mîkrona yanî kemiyên gelkî biçûk in şexs yanî destî kêm zêde bibe ew piçika xwînê ev jî tesîrê li netaca dike. Yanî îxtîlaf çê dibe, mersela çi jî heye, mersela ana xaseten ev fetra dawî germa. Yanî mehalîlê me mirokê karebe ser wan qut bibe wê baş tehdel wan bê. Xaseten em ana di bin rehma muweldê de ne. Etlek tiştek çê bibe em mecbûr in ya mesela mewada têxin cînî ne ya bibin malê heta dîsa karebe were ev piçekî alîkariya me bike em karibin şixulê xwe bikin. Mana dektor di mexberê de, mana dektor di mexberê de tişt girîng e esasî ye. Yanî belkî xortê fenî kare bi serê 60% 70 şixulê mexberê bimeşîne bes temamî nikare serrast bike. Yanî tişt nehene nikarin bimeşînin. Bêtir meselê bi dest dişixulin mesela lotaxa bi miçherê wan be. Ev tu bike nekî dibê dektor mewcûd be. Mixabin hene heta ana mesela dektor tune ne dimeşînin jî neteca din jî bes Ne tişkî ciyê xwe de ne ne rast yanî. Ser mersela kehrebe wek me got jî tesîra wan li mehalîla dereceyekê li mehalîla sin xira dibin germa a di da ev qutbûn û hatina kehrebê wilo ji nişkê de tesîrê li cihazê me jî dikin. Yanî cihaz kehrebe kêm be ya zêde bê ser xira dibe bêtir gelek cihazê me lempe di wan de ne yanî nefsa mebdeyê cihazê adî lempe karebe zêde hat ser misl mumkin e bişewite. Li vir mişkila gelkî mezin mer çê dibe mersela siyanê. Yani berê muhendis hebûn telefon ke ban şexilî Şam Heleb dihatin ji mer cihazê me diselihandin ya eleqel min diştexilîn bi riya telefona re ji mer dimeşandin. Ana ev mişkila gelekî mezin li cem me heye. Yanî etlek biçûk bi, besît bi, kesî siyanê tune. Mesela xortek belkî ya di do hebin, ew jî deh care tê bi wan biştexil ya bên ya neyê ne valane. A di da merselan û cîhaz jî tirabe tişkî besît tê etlek çê bibe, divê tu wî bişînî ya Şam ya Heleb. Şam û Heleb jî mersela şehnê gelekî zehmet bûye. Mumkin e cîhazê te bi mehkê du meha bi rêv dibimînî ya bigihê jî û ya negihê. Yanî bi rastî ev gelek işkalî ji me re çêdikin. Ez dawî spasiya we dikim. Spas ji bo îhtîmama we jî. Saeta we xweş be.